Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sahabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin ehlen ve sehlen. Û van hevalê got selam dana min ji wan re dibê wa aleykum selam ve rehmetullahi ve berekatuhu. Aleykum selam ve rehmetullahi ve berekatuhu. Seydayê Torabî aleykum Ji suretê Enkebût ayet 68. Rabbê alemê wiha kerem dike. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men azlemu Ma kî daha zalimtir heye? Ma kî bêhtir zalim e? Mîmmen ji wî kesê ku îftara alallahî kezîben ku îftîra û virr û derewa li ser Allah Teala bike. Yanî ji wî kesî zalimtir nîne ku îftîraya bêbextiya û virra li ser Allah Teala bike. Êdî çi dibe bila bibe. Ma ev jî ne îftîra ka. Ma illa gere îftîra. Weke ku filaha digo Îsa kurê Xwedê ya. Yehûdiya digo Uzeyr kurê Allah Teala ya. Muşrika digo melaiket keçê Allah Teala na. Ma ne illa îftîrayê bi wî rengî. Tiştekî ku Allah Teala negotibe têxne wî de. Mîsal Allah Teala gotiye ez kafira nakime cennetê de. Kafir naçine cennetê. Kafirê hene cehennemê û vêna wela wê Xwedê Teala kafira jî kê cennetê de. Ya va te îftîra lê kir. Tiştekî ku Allah Teala negotibe tu çima dikê stû de? Divê hemû dîn heq in. Dînê hemû kesî heq e. Her kesek ku dînê xwe ew jî heq e. Ê Allah Teala wilo negotiye. Allah Teala dibê inne dîn indallah îslam. Dîn li cem Allah Teala yekî tenê yê ku îslam e. Ve men yebtexî geyre îslamî dînen kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike felen yuqbele minhu. Ji nayê qebûlkirin. Ve ve fil axiretê minel xasirîn di axiretê de wê bê ji vayê got xisarê de ne. Mesela Allah Teala dibê kafir di xisarê de ne. Kafirê hene cehennemê ew bêna wela kafir jî wê hene cennetê. Eva te îftîra li Allah Teala kir. Naxwe vê ayeta Allah Teala te li vir rê dixulbînî. Haydî wa me nazlemu. Ma kî daha zalimtir heye min men ji wî kesê ku îftira alalahî kezîben ku îftîra û bêbextiya li ser Allah Teala bike ew kezebe bil heqî înkara heqiyê bike yanî pêxember û Qur'anê ku heq in wê li virê biqulbênê. Ji vî zalimtir ti kes nîne. Naxwe zalimê herî mezin kafir in. Wel kafirûne hum zalîmûn. Heçî kafir in zalim in. Ana kafir in. Îftîrayan Allah Teala dikin nakin dikin. Ê naxwe bûne zalim. Kafir heqiyê li virê diqulibênin an na belê li virê diqulibênin naxwe bûne zalim. Kafir Muhammed aleyhissalatu vesselam qebûl dikin nakin qebûl nakin ê naxwe bûne zalim. Kafir Qur'ana pîroz heqa qebûl dikin wê heqiyê na ê bûne zalim. Bûne herî zalim. Bûne herî zalim. Êdî millet dibê qey zalim ew ê gola zerarê bide însanekî. Ya tu zerarê nede însana jî. Dîse tu bûyî zalim. Ev zulma mezin e. Yani ew kezebe bil heqî lema cahu. Çi zamanê ku heqî jê re hat û heqiyê red bike ava bû çi? Bû zalim. Êdî Allah Teala dibê eleyse fî cehenneme meswen lil kafirîn. Ma di cehennemê de ma cih ji kafira re nîna. Ma di cehennemê de cih ji kafira re nîna. Belê. Allah Teala dipirsê ma qey cihê kafira nîne di cehennemê de belê yanî heya. Yanî ey vanê ku hûn vê zulma mezin dikin ey kafirno. Ey vanê ku hûn heqiyê red dikin înkar dikin. Ey vanê ku hûn Quranê qebûl nakin û Muhammed pêxember qebûl nakin. Hûn kafir in hûn zalim in cihê we di cehennemê de heye. Mesela ku em va gotina dibêjin hinek pê aciz dibin. Li zora hineka diçê. Em dibê ey kafir no yan bakine kafira. Em jî vê ji kafira re dibêjin. Em ji mislimanan re nabêjin. Me ji mislimanî re negotiye kafir. Eleyse fi cehenneme meswen lil kafirin. Niha ji xwe re mêzênin. Sûretê Enkebût ayet 68. Dibê ma qey di cehennemê de ma cih ji kafira re nîna. Belê heye yanî. Aha. Ah Muhammed Emin, tu bixêratî ka were lo. Ah were bêdê were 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 were. Nebe selamu aleyküm. Selamu aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Pîroz Zû Ne baş. Cam gamune kunê ruknê çara. Em dersa şevê dî dîsa tekrar bikin. Tamam Seyda. Ruknê çara baweriya me pêxemberan e. Baweriya bi pêxemberan e. Her zemanekê Xwedê însanekê pak kiriye ji ku Ji gunehan. Ji gunehan. Ji xelqê wî Ji zemanî. xelqê wî zemanî. Ji bo xwe kiriye pêxember. Naxwe her zemanekî Allah Teala yek ji xelqê wî zemanî paqij kiriye ji guneha masûm in. Pêxember hemû bê guneh in, paqij in û ji xelqê wî zemanî re ji bo xwe kiriye çi? Kiriye pêxember. Mucîzat daye wan Kesekî pêxember e. Na, tu ser qevas. Kesekî beraberiya wan. Kesekî beraberiya wan. Bi mucîzat. Bê mucîzat nînin. Erê. 124000 pêxember rabûne ulul ezman. Ulul ezm. Ulul ezm yanî mezintirînê wan. Mezintirînê wan mane ulul ezm yanî mestirê wa. Mestirê wan. Yanî xwediyê sebra mezin ê ku zehf sebra mezin kirine ê mezin pênc in. Pênc in. Muhammed pêxember in. Li ser qelas Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İbrahim, Musa, İsa, Nuh, Adem, Şiş. Li ser qelas. Pêxember in. Erê. Yên Yên xudan ummet jî. Yên xudan ummet jî 313. 313. 313 in. 313 in. Meşhûr seyîn. Meşhûr sih in. Yê meşhûr jî çend in? Sih in. Ê. Adem, Şîş, İdrîs, Nuh, Salih. Salih, Salih. Salih, Hud, İbrahim, Lut, İsmail, Yaqub, Yusuf, Eyub, Şueyb, Şueyb, Musa, Harun, Yuşe, İlyas, Eleyse, Zukifil, Zulkifil, Zulkifil, Şem'un, Yunus, Dawud, Süleyman, Zekariya, Yehya, Uzeyr, İsa, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Erê. Hate wê dê. Em gihane ruknê pênca. Ruknê pênca. Ruknê pênca yê îmanê baweriya bi qiyametê ye. Baweriya bi qiyametê ye. Yani divê ku em bawer bikin ku qiyamet wê ra. Yani rojekê ev dinya wê fanî bibe, wê xira bibe, tiştekî bi rih namêne ji Allah Teala pê ve kesekî bi sax ne. Wê ev dinya xira bibe, ev kaînat wê xira bibe, însan wê hemî bimirin, cin û şeytan û melayket û heywanat wê hemî bimirin, erd û asîman û stêrk û roj û heyv û stêrk wê tev xira bibe, roja dawiyê qiyamet wê rabe. Ev roj baweriya me divê ku pê hebe. Her çî. Her çî pêxemberê Pêxemberê me gotî. Gotî. Ji nîşanê. Ji nîşanê. Êdî ana qiyamet wê kengî rabe em nizanin. Lê êdî pêxemberê me hinek nîşanê wê gotina. Te fêm kir hinek nîşanê wê gotina hinek ji wan nîşana me bêjin her wekî. Her wekî. Zahirbûna Mehdî. Zahirbûna Mehdî. Wê Mehdî derkeve. Got Mehdî derket Elemetê ku qiyamet nêzîk bûye. Heta ku Mehdî dernekeve qiyamet narabe. Mehdî ew jî însanek e wê însana hîdayet bike ser ya rastiyê, wê berê însana ji kufrê û rêşaşîtiyê wê vegerênê, wê berê wa bidê riya heq, wê însan li ser destê wî hîdayet bibin, wê bibe serokê mislimana û mezinê mislimana, ev Mehdî wê derkeve. Ev yek. Rabûna Deccal. Rabûna Deccal. Wê Deccal jî rabê. Deccal ev jî însanek e. Dibê ez Xudayê we me. Ji însanan re wê bêje ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Însanek e. Êma însan çêdibê ku bibine Rebbê me, bibine Xudayê me. Na. Xudayê me ne weke însanekî ye. Allah Teala kes nizane tê me me serê wê de got me got yekî weke wî nîne û berberê wî nîne yekî bi tenê ye. No no. Aha. Xwarin naxwe. Belê xwe Teala ihtiyaciya wî me got bi tiştekî nîne. Ê bes Xuda me. Îdî însanê kafir wê bawer kin. Vê kafir wê jê bawer kin. Lê Misliman em jê bawer nakin. Lewra Allah Teala naşibêne ti tiştî. Allah Teala ne weke tiştekî ye. Nazilbûna Îsa. Nazilbûna Îsa. Wê Îsa jî werê xwarê. Ev jî elemetekî qiyametê. Heta ku Îsa newê qiyamet ranabe. Îsa tê me got pêxemberek bû. Ne wilo? Ew jî pêxemberekî Allah Teala bû yek ji wayê mezin. Erê. Ev Îsa Allah Teala wî hilda asîmana niha li ezmana ye. Saxbûna wî ne weke saxbûna me ye, ne miriyê weke miriyê ku em zanin û ne saxbûna weke saxbûna me ye. Heyateke ku êdî Allah Teala pê zanê li asîmana dayê de wê nêzî qiyametê de wê Allah Teala dîse bişênê ser wê erdê û wê însana hîdayet bike, wê bê xelîfê misilmana û bê mezinê misilmana wê riya Pêxember aleyhisselatu vesselam meşênê. Tamam. Got Îsa hat Ev jî elemetekî qiyametê ye heta ku newê qiyamet ra nabe û gava Îsa hat yê vî Deccalê xebîs ev yê.